Piştî 2011 goberhemên bi zimanê Kurdî bi serbestî tên weşandin û nivîsandin. Lê kelema sereke di rêya geşkirina weşanên çapkirî yên bi zimanê Kurdî tunebûna çapxaneyan e. Bi dehan kovar rojname li Qamişlo tên weşandin, lê piraniya wan ne li bajêr têne çapkirin. Hin kovar li Şamê tên çapkirin û riyên dibin desthilatdariya rejim û Daişê de bi qaçaxî derbas dikin ta bigihêjin berdestê xwînerên xwe li Qamişlo. Xoşman Qado berpirsê beşê Kurdî ya kovara rê got kovareke dumahane ye û guhdanê dide wêjeya Kurdî dibêje got pirê kêşeyan derbas dikin ta got kovar çapkirî bigihêje berdestê wan. Ji ber wê em neçar dibin anha em dişînin bajarê Şamê ji bo em kovara rê çap bikin ew jî astengiyên rê ji me derdikevin heya em dişînin heya vedigerê şixwe em dişînin perê wê berê distîn berî çap bikin pera jî distînin yani şixwe em nizanin ew kovar bigême ya wê negême piştî wê pirsgirêkên rê derdikevin yani demek dirê ji xwe heya rê digên me. Evdoşêxo rêveberê projeya hinar ya çand û wêjeya Kurdî got beriya hefteyekê du pirtûk weşandin dibêje got alavên çapxaneyên Qamişlo têra çapkirina pirtûkan nakin. Wek projeyek çandî hem di projeya hinarê ya çandî û hem proje em kovara Sormeyê de em neçar dimînin got em bêjin weşanê xwe li derve çap bikin û pereyekî zêde lê bidin daliyê kargo û barkirin derbaskirinê de ji ber got yani heta got digê hêvê de em gelek peraliya didin. Wekî din çapxaneyê got hene bêhtir got didin aliyê bazirganî yani ji xwe fîleksa çê dikin ji xwe karta çê dikin. Çapxaneyên got li Qamişlo jî hene ji bilî kêşeyên kehrebê û tunebûna malên çapkirinê dibêjin got karmendên çapxaneyan peyda nabin. Şivan Yusuf xwediyê çapxaneya Eşşam li Qamişloyê sedemên qelsbûna çapxaneyan li Rojavayê Kurdistanê tîne ziman û dibêje. سینۆر گرتینە ji ber got bidaat ji me re nayê pel ji me re nayê hebir ji me re nayê êgo kar bike kes tune ye meselen alim nemayê xort nemane ê ji diçe Ewropa ê ji ber eskeriyê baz didê xort gelek nemane yani weket bê kadir ceme gelek neme yani tiştê dî jî di alav zehmetî heta derbas dibin tiştek xira dibe kes nîne biselihênê. Tevgera çapkirinê bandora wê li ser girşkirina nivîsandina bi zimanê Kurdî heye bi hemû cureyên xwe çi wêjeyî be û çi rojnamegerî be. Hin şopîner dibêjin ji ber vê rewşê jî gotanaha rojnameyeke rojane li Rojavayê Kurdistanê nayê weşandin. Zana Omer dengê Amerîka Qamişlo.